Bergê pêncê yê zincîra pirtûka Barzanî û bizava rizgarîxwaza Kurd ku ji nivîsa Serok Barzanî ye, di bin nav û nîşana Raperîn, Derfet û Astengî kete ber destê xwîneran. Pirtûka Raperîn, Derfet û Astengî ji 832 rûpelan û 20 beşên cuda pêk hatiye, ronahiyê dixe ser qonaxên giring yên xebata gelê me de. Pirtûka Raperîn berhemê yadaştên rojane yên jiyana Serok Barzanî ye. Di navbera salên 1991 û heta 2002an tê de Serok Barzanî behsa wan bûyerên giring dike ku li Raperîn û salên piştî Raperînê li Herêma Kurdistanê rû dane û jiyana siyasî û civakî û aboriya gelê Kurdistanê dike. Herwiha Serok Barzanî di pirtûka xwe de behsa bûyerên gelekî giring dike, weke Raperîna Cemawerê Kurdistanê, Plana Bereya Kurdistanî û Pêşmerge, azadkirina bajar û bajarokên Kurdistanê, êrîşa rejîm û kora melyonî ya gelê Kurdistanê, berevaniya Pêşmerge, biryara 688 ya Encûmenê Esayîşa Navdewletî, vekişana rejîm û destpêkirina danûstandinan li gel rejîmê. Hilbijartinên sala 1992an bilindbûna pêgeha herêmî û navdewletiya Herêma Kurdistanê û berfirehbûna destkeft û dostan û peywendiyan. Herwiha Serok Barzanî di pirtûkê de behsa astengiyan dike ku bûne kosp li pêşiya gelê Kurdistanê weke dorpêçkirin, destwerdana derekî, şaşiyên jimareyek serkirdeyên siyasî, şerê xwekujî, milmilane, gefên berdewam yên herêmî, rewşa xirab ya aborî û bi sedan bûyer û astengiyên din. Pirtûk, komek wêneyên giring û dîrokî û 73 belgenameyên siyasî û dîrokî ku Serok Barzanî bi xwe hilgirtine û jêderên giranbihayên siyasî û dîrokî li xwe digire.